Hin rêxistinên sivîl revandina Mihemed Eyo ji aliyê PYD'ê ve şermezar dikin. Hejmarek rêxistin û desteyên civaka sivîl revandina Serokê Xwecehiya Rojavayê Qamişlo ya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê û endamê Komîteya Rawêjkariya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Mihemed Eyo ji aliyê Asayîşa PYD'ê ve şermezar dikin û banga serbestberdana Eyo hemû girtiyên siyasî û yên nerînî di zindanên hemû aliyên li Sûriyê û zindanên PYD'ê de dikin. Di daxuyaniyekê de rêxistin û destena civaka sivîl, revandina Eyo bi girtina hovane û berovajiyê hemû belgenameyên mafê mirovan yên herêmî û navdewletî peywendîdar bi taybet madeya nozdehan ya Ragihannameya Cîhanî ya Mafê Mirovan bi nav kirin. Her wiha banga serbestberdana Eyo hemû girtiyên siyasî û yên nerînî Ragihandkaran ji zindanên PYD û zindanên aliyên din yên li Sûriyê kirin. Aliyên beşdarî vê daxuyaniyê bûne ev in, Bizava Aştiya Navxweyî, ban, Hêzên Civaka Sivîl yên Kurdistanî, Desteya Yasayî ya Kurdî, Rêxistina Mafê Mirovan li Sûriyê, maf, Komeleya Berevaniyê di ber mafên mirovan de li Nêmsayê, Komîteya Mafên Mirovan li Sûriyê, maf. Mihemed Eyo endamê Komîteya Rawêjkarî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya beriyan hajî ji aliyê çekdarên PYD'ê ve hatibû revandin û zindankirin. Ji roja siyê vê mehê ve Eyo revandiye û tanha çaranvîsa wî nediyar e.